gulên berbangê di nav deryayê ramanan dixwînim te dinivîsim evîna te dinûşînim lehiya vîn weke sîper difiryam jûrî asîman dişûpînim surûda pistepistên te mîna dergûşekî dixewde dilorînim nîgaşa te di nav ceng û metirsîyan li ber kolanê nalînê tenê dengê te yê bi awaz giyanê min di nirxînê tenê pûrê te yê zêrîn tenê pûrê te ya zêrîn buhara min di xemlînê tenê dûrbûna te yarê birînê min di xapînê di nav deryayê hêvînê çi qas digirî pênûsa min li ser peyvên girêdayî bi axînê bi her bask û bi her hestên ji bîr bûyî di ferheng û ka ahînê em ê her gav ji bo hêvî çirakin deşta mizgînê em ê kûbanî parêzin bi cergê dil bi sûrxwînê heta rabin gulên berbang heta bimrin çîrokên ta